دیتن آوان لجم پرانیا مروان ترسو خوفک مزن چه دیکه لی جهروان درمانه شو المانه سیاقی کلمی geldi. صالح تانر وردیجی به هزره لناوچه شهید کامیلا دیلوکا باکوره کردستانه لوی ناونده دست به خودی کرنا دوپشکان کریه ji 15000 dûpişkên li navendê Jehrê berhemtîne û armanca wî ew e wê Jehrê hinardeyî welatên derve bike. 4 yıl önce bir talep doğrultusunda Me 4 sal berê li ser daxwazekê dest bi xebatan kir û piştî lêkolînên li ser vê mijarê mohletên pêwîst ji dewletê wergirtin û ev sal û nîvekin em li vê derê berhemaniyê dikin. Li vê derê 15000 ajalên me yên zindî hene. Em wan li laboratuwaran didoşin, înşallah em plan dikin ku wê jehra ku em berhem tînin bifiroşin Amerîka û Fransayê. Corê dûpişkên ku li vê navendê tên xwedî kirin dûpişkên reşe û di nav xwezaya piraniya Bakurê Kurdistanê de berbelav e. Li şeş odeyên cuda û bi serperiştiya 4 profesor û 3 şêwirmendên navdewletî hem jehra van dûpişkan tê dotin, hem jî berhemanîna wan tê kirin û tên zêdekirin. tesisimiz zaten Gaziantep'te ilk ve tek resmi olarak Ji xwe navenda me li ser asra dîlokê yekem navenda berhemanîna dûpişk û jehra dûpişkan e. Me ev navend li dîlokê zêde kir. Ji ber ku hem dahata wê zêde ye û hem jî sûda wê ji bo mirovahetiyê heye. Armanca me ew e ku em hejmara ajanên li vê navendê ji bo 150,000 zêde bikin. Jehra dûpişkan li welatê me gelek nayê zanîn. Ji ber ku kiryarên herî mezin jî ji derveyî welatin. Tirkiye di vî warî de zêde dernakeve pêş. Me hinek hewl dane û em li ser van hewldanan berdewam in. Lê yek ji armancên me yên sereke ew e ku em navendeke ji hevcûdakirina vê jehrê li dîlokê jî ava bikin. Ji 15000 dûpişkên li navendê mihane bi awayekî navendî 25 heta 10 gramên Jehrê tên berhemanîn. Ew ji her jî bi piranî di maddeyên xavên dermanên pençeşêr, êşpir û antîbiyotîkan de tê bikaranîn. Ferdî Sak, Rûdaw.